Hunermend Delîl Dîlaner wê êvara îro li Êliha Bakurê Kurdistanê konserekê li dar bixe. Îro ew konser bi qerebalixiyeke mezin wê bête lidarxistin. Hevkarê min Abdulselam Akîncî agahiyan wê bide me. Abdulselam konser li kî derê saet çendî birêve diçe? Tenê Delîl Dîlaner wê bistire? Belê roj baş dildar payîza dereng ewrê reşên tarî di ser bajaran de girtine bi mehan bûn em çaverê bûn ku baranekî xweş bibare ewr birûsk vedide ewr dixuricin hunermendê naskirî dengbêjê modern Delîl Dîlanar jî îro li Batmanê bi wî dengê xwe yê mezin gewre xurt û xweş yê bi ser Batmanê ve bixurice Konserê verê saet heştan de ye niha li gel min e. Ez jî gelek bi siûd im ku ez ê vî konsera xweş heta dawî temaşe bikim. Niha Delîl Dîlaner li gel min e. Tu gelek bi xêr hatî vî bejn û bala xwe ya delal. Gelek gelek spas, silav û rêz ji bo kak Dildar û hemû temaşevanên Rûdawê û ji bo te jî gelek gelek spas. Belê. Konserê verê saet heştan de ye. Konserekî plankirî. Bilêtê te hemî hatine firotin. Her konserê ku tu diçî ji xwe wisa ne. Hêstê te çi ne dema ku tu weke hunermendekî modern bi hezkiriyê xwe re rû bi rû dimînî çi hîs dikî ez pir meraq dikim bi wî em dest pê. Rastî jî tabî bê godarvan tu kesekî nikare bêje ez heme. Eger godarvanê te nebe tu jî tune yî û tu bi salan ji dûr ve de hezkirinekî platonîk dibêjin ya em ji hevdu hez dikin lê em hevdu nabînin. Ew îro ew em rû bi rû bi hevdu re stranê xwe dibêjin. Hesekî gelek xweş e û taybetî jî li Bakurê Kurdistan ku wexta em têne konserta çunkî ew hestekî cuda ye bi salan me nikaribû em bihatana êdî van salê dawî em hêdî hêdî konsertê xwe li hemû bajarên Kurdistanê em çêdikin yek ji wan jî Elîh e Batman e cara duduya ez têm duyem car e lê Bi rastî jî godarvanekî gelekî hêja henin û ez jî ku ji destê me heta bê hemû sal em ê konserta ji bo bajarê din jî hene em ê niha behsa wan jî bikin. Hestekî gelek xweş e û hêvîdar im êvarê saet 80 de hûn jî bi hevdu re em wê hestê bi hevdu re bijîn. Belê em ê beşekî ji bo bînerê xwe jî zindî veguhezin. Pir meraq dikim demekî dirêj tu nikaribû bihata te li vira konsert bida li Ewropa te konsert dida. Ferq û cudahiyek heye dayîna konsertê li vira û Yê wir jî kurd bûn dihatin te guhdar dikirin, vira jî kurd in lê ji ber ku tu ne li vira bû te kêmasiyek hîs dikir? Bêguman ji ber ku me hemû stranên me, zimanên me, jiyana ku em behs dikin û hestên me hemû li vê li ser vê axê hatine afirandin û guhdarvanên herî ku ez bêjim bi hest û di cî de bi coş jî li hemû deverên Kurdistanê ne tenê Bakur li ser axa Kurdistanê Û ji bo me jî wekî em bêjin tiştekî hebû, ne destê me de bû em nedihatin, lê em nikaribûn em bihatana, ji neçarî bû, ji wekî ji bo wî jî wexta em tên, yanî bo me hîn jî bi rastî jî berê 30 sal e wexta em ji van dera em derketin çûn ne bi kêfa xwe, ji bo me êdî azadiyekî çêbûye em dikarin niha barê me girantir bûye, dibê ki aliyê çand û huner, ziman û wêje de em divê hîn bi ilmî, bi profesyoneltî van îşan bikin ji bo me. Di 26 mehê de jî konserek te li Mûşiyê ye, pir kurt. Meha pêşiyê konsertê te yê li ku bin? Piştre jî Dildar ji dengê Delîl divê em tiştekî guhdar bikin te. Spas. Belê, vê hefta were 26 mehê jî li Mûşê ye, piştê wî jî Îzmîr, Îstanbul, Anqere û Antalya û li Bursayê jî meha pêşiya me de pênc konsertê din jî çêdibin û yanî hêvîdar im em ê dîrokê wan jî demek kin de pêşkêşê gelê xwe bikin. Êvarê saet heşte de navê cihê ku konsertê lê were dayîn Front Door jê re dibêjin. Ez ji strana Medîna min gelek hez dikim. Dildar bi xatirê te bi dengê Delîl Dîlan e. Ser çavê min gelekî spas, silav û rêz carekî din. Ez ê bêjim mecbûr e. Sor biyan bi şewê te wî bi zozaqe Sor biyan bi şewê te wî bi zozaqe Mala Medînê da deng tê Qîz bûk taqe taqe Wî yî taqe taqe Were Medîna min Wî yî bêkesa. min, wax nazdara min. Were Medîna min, wî bêkesa min, wax ezeba min. Gelek spas ji Delîl Dîlaner re.